پشتی دمن درێژ ژنە ئارامیە لە باژارê Hesekê û bi dawî hatina dibistanan çalakiyek taybet ji bo zarokên biçûk ji aliyê navenda Sulav ya çalakiyên sivîl hat li darxistin û li gor rêveberên navendê mebest ji vê çalakiyê ew e ku ken vegere ser lêvên zarokan û demên tirs û tarî bên ji bîrkirin. اف زاروك يمد فان حشت ما هذا قل كي عزيبين وقل لك ترسير دربا سبون وقل كي جيت خدنا خذ جيت تعابين متابعه خدنا خويس كرين فام كمركز اسلاف ما خست ام كيف خشيكي بيشتي في تعبا هاني وفي ترساني بتاخن دلي زاروك خذ ودلي اهلي واندي ام في عليك رابون هنك ستران هنك مسابقات رياضه مسابقات رسم يعني ضمن الدعم النفسي للاطفال. Di vê çalakiyê de xalên corbecor hebûn, mîna mûzîk, stran, dîlan û şêwekarî û piraniya zarokên beşdar hestên xwe yên tenik derbarê vê çalakiyê anîn ziman li gel hêviyên godemên bên bi aramî bibûrin da ku karibin di mehên havînê de çalakiyên xwe berdewam bikin. Ez sefa pêncam û medrese me xelas kiriye em dixwazin wextê Hesekê xweş bibe û havînê bo em ji xwe neşatata û dewreyê riyada û êrîsim bikin. İsal wextê Hesekê nexweş bû û tehsîl me zaroka hat em dixwazin havînê wedex xweş be ji bo em neşatatê xwe bikin em zarok û neşata me ez bi siqê dixwim ezif. Ev hefla anê gelekî xweş bû lenû salê çû gişer bûn û emma hanê yanî wedex xweş bûye û inşallah giş nefsa vê wedeyê ve yanî bi ca xweştir bibîjî em dixwazin her esbûع heflê xweş çêbin wek veya ji bo em bikeyfin ji bo zarok em giş bikeyfin. Bandora vê rewşa xerab bi şêweyekî neyînî li ser zarokan vedigere. Tako car caran digihê asta ku dûrî zaroktiya xwe bikevin û bi rahiştina çekan û lîstikên çekdarî mijûl bibin. Qurbaniye yekemîn êk datînên zarokin çi dibin erma civan tang û toparê û çi jî saykolojiya wana tê guhertin tiştê îro em dibînin li ser van zaroka ew lîstokê wanî berî çûne lîstokê wan bûne reşaş û doşkat û xewaciz ji me tê xwestin wek pospor jî wek xwediyê van zaroka jî em li ser rewşa wan bisekinin û em programa ji wan re deynin ji bo em wan ji vê rewşê xelas kin. Çalakiyên bi vî rengî bandoreke erênî li ser derûnê zarokan dike. Her wiha piraniya malbatên wan bi kêfxweşî û bilind çalakiya navenda Sulav nerixandin. Li gel hêviyên berdewamiyê di demên pêş de. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.